Navê Xwedê mezin û dilovan, ezîzan û hevalan, evroke vê parçeyê vîdeoyê de em ê hindek tişta gehîne we ser vaksînê Coronavirus. Em hemî dizanîn ji destpêka belavbûna vê petaya Coronavirus ya ku jek li di mahîka 2019 heta nêzîkî nûke em ê dibînîn ku çi dermanek nîne kartekirineka serekî li ser vê vayrûsê hebitin, vayrûsê bikujitin an vayrûsê nehêlitin belave bibitin. Vel cîhanê hemiyê diyar bî Ku ev du rêkên serekî ye teyên ku bo rawestandina belavbûna û vê vayrûsê ew jî ku rêkên xweparistinê ew ê em hemî dizanîn û her wesa bi kar înana vaksînê. Fe piştî ku ev vayrûse belave bî, dewletên pêşkeftî û senterê tûjînewey zanistî dest pê kirîn ku zanîn ku ev vayrûse naête rawestandin îlle bi encamdana hindek vaksîna. Ve li dimahîka teqrîben piştî borîna salekê li ser belavbûna vî vayrûsî hindek cûrêt vaksîna hatine ragihandin. Ev vaksînê tenê jî hatine çêkirdin bi teknîkê cûrecûr. Hindek ji wan teknîkê tavçerxî bîn yê dinî bîn wekî vaksîna Moderna û vaksîna Pfizerê û hindek vaksîn jî hatine encamdan bi teknîkên berê yê dikevin ev ê hatine encamdan bi kontrolkirina gelek cûrêt vayrûsa petaya Pêşnoke wekî vaksîna Johnson and Johnson, vaksîna Oxford AstraZeneca, vaksîna Sputnik V ya Rûsî û vaksîna Sinopharm ya Sînî û herwesa vaksînekî noke yê niyêl bi rêkê de ye ew jî Emrîkî ye bi teknîkeke cêwazî hatî çêkirin di navbeyna herdûka de bijnê vaksîna Novavax. Ev vaksînêt hatêne çêkirinê di vê mawê kêm de em dişên bêjinê vaksînêt emergency ne. Vaksînê tele ne. Yê totîn borî ne di sê merhelê di trayale de ne ser teqrîben deh teqrîben bi hezaran kes ve ne ew rêkê di berê yê di vaksînê bi kar înan wekî hindek hindek 20 sal kêşan hindek çar sal kêşan hindek deh sal kêşan. Ve em bo pê zanîn ku her vaksînek her dermanek bête encamdan nîn ille hindek risk an ziyan fakter li gel hebin. Bo nimûne, kar înana aspirîna, ev dermanê ku em hemî pê dizanîn, çêdibit her milyon keseka 20 heta 25 kes pê bimirin. Her wesa meselen ev hebkêt men'ê ev ê gelek jinik îstîmal dikin, ew jî kartekirineka gelek risk fakterê teyên û gelek pê xwînmeyînê çêdikitin û gelek kes pê dimiritin. Fe ji ber hindî ev vaksînê tenê ev ê hatêne nûke encamdar Nabin ku bê ziyan bibin, her dê tiştek li gel wan hebitin derkevitin. Bo zanîn wekî min û ke em dibînîn vaksînê AstraZeneca, vaksînê Johnson and Johnson hindek kes piştî bi melayîn doza hatîne wergirtin hin hindek kes tûjî xwînmeyînê bîn. Belê ev kesê tûjî xwînmeyînê bîn em bên sehkîne wan rêja wan a êk ji her milyon kesekê ku vaksîn wergirtî. Fe ev rêjexanê rêjeka kêm e û wesa metirsî nîne ku em vaksînê newergirîn, em bihêlîn ev vayrusa kujek belave bibitin, xelkê tûjî çavdiriya çir bibitin û xelk pê bimirin. Lewra li vê dirkê ez dibînim ku ev vaksînê tenda hatîne encamdayîn ku bi rêjekî cêwaz Ku yê curekê protectionê an curekê xweparistinê diyar dikin. Meselen Moderna û Pfizer 95 sedê, 94 sedê, Johnson and Johnson 60 sedê, 70 sedê, AstraZeneca 70 sedê, Sputnik V yê Rûsî 90 sedê, Sinopharm 80 sedê. Eve hîç Muhîm nîne em bivêt bizanîn du tiştêt serekî bo feydekirina vî vaksînî bo me çi ye. Cara êkê, wextî tu vaksînê wergirî, çi corê vaksînê hebite, 100% te naparêzite ji vî vayrûsî. Çê dibit vayrûs bête te, bête te yan bê nîşan yan nîşanêt sivik bin. Belê ya giring ew e ku ev vaksînê he du tiştêt serekî dikitin. Cara êkê nahêlit tu biçî di bin çavdiriya çir ve, û ya duwê jî mirinê çênakin. Ve ev du xalê te xalêt serekî ne divêt em bizanîn bi wergirtina vî vaksînê. Peyama min ew e ezîzêt min divêt her kesek ji me em hewl dîn vaksînê wergirtîn wergirîn. Ne wergirtina vaksînê tu ne xwe diparêzî ya duwê tu dê bî egera belavbîna vî vayrûsî bo xêzana xwe bo civata xwe tu rêja tûşbûnê dê zêdekî rêja mirinê tu dê zêdekî. Ve divêt her kesek ji me Ergekî nîştîmanî hebitin bi wergirtina vî vaksînî, ev vaksînê he wextê ez wergirim, ez ê xwe parêzim, ez ê xêzana xwe parêzim, ez ê civaka xwe parêzim. Em guhê xwe nedîne vê şaşiya nû ke hatî belavekirinê, metirsiya vî vaksînî, vî vaksîn. Hemî vaksîn baş in. Kî vaksînê li ber destê te hebitin wergire, nehêle derfet ji te biçitin. Û pê zan bû pê zanîn hindek vaksînê tayînê bi du jema têne wergirtin. Ku jemê êkê an heta jemê duwê mawekê hey ew kompanî diyar dikirin. Û bû bizane ku tu naêye paristin bi sedê sed ille tu jemê duwê wergirî piştî heft du heftiya piştî jemê duwê tu dê paristineka baş tu dê hebî eger vayrûs bête te nahêlitin tu biçî di bin çav diriya çirve û dê te parêzit. Lewra peyama min ew e bo xelkê me vaksînê wergirin nehêlin derfet ji we biçitin Weke derfet hebitin vaksînê wergire çêdibit derfeta bêt nebitin çunku vaksînê bi cûrekî kêmê tên û cûrecûrê tên çunku vaksînê bi xwe cîhanê kêm in. Xelk û Ewropa û Emrîke yê nalin bo kêmbîna dozê di vaksînê. Fe vaksînê werbigire nehêle derfet ji xwe ji te biçitin da xwe xwe parêzî û xêzana xwe parêzî.